Hatina li Duhokê ew dilgiranî jî, ew tirs jî nema. Yanî nameyek bû ku na riya hevgirtinê û pêkvekarkirinê di nav aliyên Rojavayê Kurdistanê de li ser hemû asta rêyeke zelal e û aliyên Kurdî ê Rojavayê Kurdistanê mikum in ku tê re derbas bibin. Ev li ser asta siyasî wê çiqas bandora wê hebe li Rojavayê Kurdistanê? Bandora wê diyar yanî 26 Nîsanê çêbû yanî hêviya milet hebûn û di zûtirîn dem de ew şanda hevbeş her Şamê yanî piştî rêgirtin yanî li ber şanda hevbeş qîbel Sulûtatê Şamê dê wilo hebekî ecizîk li cem miletê me çêbû li cem Şerîhakê nû wek bi hêvîkê çêbû. Ê me wek yanî şanda hevbeş têkiliyê me baş in. Em bi hevdû re civatê xwe dikin. Nêzîkî 15 civata me bi hevdû re kirine û tefahumek baş di nav me de heye. Mixabin yanî ev Rêgirtina ji li ber şanda hevbeş ev karekî ne ciyê. Hê ew derî girtiye ji aliyê hikûmeta Şamê ve? Hê derî girtiye. Hewlê vekirina wê hene? Hê derî girtiye û girêdana yanî wek dibê Dan û stendina li ser mafê miletê Kurd bi îtîfaqiyatê eskerî ve ev tişkî gilkî berovay jî û çewtî yanî yanî heta em bêjin baş e Sulûtatê Şamê û Qesedê li hevdû jî nekin ma hûn ê miletê Kurd biperçiqînin. Bileks îro ku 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 ew gavek îcabî bi ber çareserkirina pirsgirêka Kurdî dê radin wê bandorek wê li ser Asta îdarî hebe, ser asta eskerî hebe, ser asta ev şehna taifî û unsurî a ku yanî rojane em di sosyal medya de dibînin û gelek xerabî ye. Nêrîna we hikûmeta Sûrî xwe ji danûstandina li gel şanda Kurdî dide alîkî ne sebeb ku danûstandinê wê û Hesedê pêş dikevin yan pêş nakevin. Helwesta wê ji mafê Kurd ne erênî ye di koka xwe de. Wala em nikarin temamen wilo bêjin ji ber tesrîhat nê îcabî derketin. Em bêjin nebêjin ji yanî serokê Sûriye şer'e bi xwe tesrîhat nê îcabî derketin. Wezîrê Xariciya wî tesrîhat nê îcabî. Me jî bi erênî yanî ew tesrîhat nirxandin. Bes ciyê mixabiniyê ew tesrîhatane terceme nabin yanî mucered gotin. Ser erdê terceme nabi yanî gerek rê li pêşiya me veba danûstendin çê biba ev şand yanî yanî wan û sulûtatê Sûrî li ser yanî mafê Kurda wek dibê danûstendinek kirbana ev wê rê li pêşiya danûstendinê eskerî û hemê mijarê din jî wê vekir. Belê wextê tu dibêje ez li gel mafê Kurda me Wate divê te nûnerê Kurda pêşwazî bike û lê bipirsê ka ew maf çi ne ji bo rêkeftin li ser bê kirin. Belê. Mamosta aliyê navdewletî di nav we de hene. Yanî em dizanin ji destpêka ev prosesa nêzîkbûna di navbera aliyên Rojavayê Kurdistanê re roleke navdewletî hebû bi taybetî Amerîkî û Frensî belkî car carna Brîtanî jî weke tê gotin. Niha divê Rêgirtina ku ji aliyê Şamê ve tê kirin, hîç hewl hene ji aliyê navdewletî re ku rê xweş kin ew derî bê vekirin? Îro ew wek dibê pabendî wan tiştan e. Lê diyar e meselê eskerî yanî di pêşiya wê de yî. Dîtin hene her tekîd dikin li ser piştgêriya wan ji ji vê meselê rû divê çareser bibe. Mafê miletê Kurd divê bi hîwarê çareser bibe bi danûstendinê. Bi rastî em yanî mewqifê me wek şanda hevbeş em dibînin mijara yanî mufawadatê siyasî gerek cida bibe ji mijara mufawadatê eskerî û mufawadatê siyasî karê xwe bikin. Yanî di urf û adatê dinyê tevî jî dê mufawadatê siyasî di pêşiya yanî canibê eskerî di wê çawa ku siyasetê holê yanî eskeriyet jî bi rehetî yanî çareser dibe yanî.